Bi hezaran şîneyên li taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên Helebê bi dirûşma ji tecrîd, înkar û îxanetê re êdî bes e, dem dema azadî û hilweşandina komploya 15 Sibatê ye, daketin qadan û xwepêşandaneke girseyî li dar xistin. Di xwepêşandana ku ji qada Şehîd Rûbar dest pê kir û li çerxereya Zeytûn veguherî mîtîngê, axaftin hatin kirin. Axêveran tekezî li ser xurtkirina tekoşînê heta azadiya Rêber Apo kirin. Em hemiyan şermezar dikin. Em jî wek hemî gelên cîhanê û gelê Rojava em ê li her derekê bin, li her qadakê bin, li her çalakiyekê bin hetanî ku em digihînin azadiya Rêber Apo yê cesedî. Li ser vê esasê roj roj, dem bi dem çalakî tên darxistin ji bona Rêber Apo. Vê rojê reş em ê bikin roja ronahiyê, roja azadiyê, roja hemî azadiyên gelan û hemî gelên di hundir Rojava de jiyan dikin û azadiya Rêber Apo em ê misoger bikin. Her wiha di xwepêşandanê de bal hat kişandin ser komploya navnetewî ku rastiya hêzên faşîst ji gelan re eşkere kir. Vê roja reş ê ku ji me re rojekî reş e. Wexta em dibêjin rojekî reş e, rojekî ku ev rêberiyê ku 26 sal e li pişt va deriya. Bes bi himmeta va hevala, bi va çalatiya, bi meşê me em ê vê roja reş em ê biqulbînin rojekî spî. Em narûnin, em ê ser piya bin, em ê li meşa bin, em ê li qada bin heta em ê azadiya Serok Apo bi nav xwe de ê cesediya em bibînin. Xwepêşandan bi berzkirina dirûşmeyên silavkirina berxwedana Rêber Apo û şermezarkirina komploya navnetewî ya 15 Sibatê bi dawî bû.